Zaroka Kurd berê çekdarên peyadê ravandibû, niha jî di nava rêzên çekdarên peyadê de şehîd ket. Ew zarok di pola heftaniya xwendina xwe de bû. Dema çekdarên peyadê ku baskê PKK yê Sûriye ew ravand. Îro nûçeya şehîdbûna wî bilav bû. Zarokê bi navê Lewent Elîko ji dayîkbûyê sala 2002 ye di sala 2015 de li ser destê rêxistina PKK û baskê wê yê Sûriye peyadê hat ravandin. Lewent 13 salî bû. Li gor yasa û pransîbê navdewletî û her li gor yasayên leşkeriya neçar ya peyadê bixwe jî temenê vî zarokê nabe ji bo leşkeriya neçar. Lê ev ne zarokê yekê û ne jî yê dawiyê ye. Bi hezaran zarokên Kurdan ji kur û keçan li ser destê PKK û peyadê hatine dûrxistin ji xwendina wan û tevlî refên PKK hatine kirin. Zarokê bi navê Lewent ji bajarê Qamişlû bo Qendîlê hat ravandin. Piştî demekê ji bo parêzgeha Dêra Zorê birin û tevlî şer kirin. Piştre nûçeya şehîdbûna wî ragihandin. Di dema ravandina wî de bavê wî yê ku nexweş bû û kêmendam bû li ser kursî bû, niha jî koça dawî kiriye serdana baragehên peyadê û PKK li Sûriyê kiribû, lê hemî hewlên wî bêmefa bûn. Êdî her ewe bû çarenivîsa Lewent. Mîna hezarên zarokên Kurdan yên ku bi dizî hatine ravandin piştre bi navê şehîd bi ser malbatê wan de hatine vegerandin. Heta niha jî çarenivîsa gelek zarokên Kurdan ku hatine ravandin li ser destê PKK û baskê wî yê Sûriye peyadê nediyar e. Gelek ji wan tevlî şer li Reqayê, Tabqayê, Dêra Zorê û bajarê Menbicê bûne. Hemî hewldanên malbatên wan ji bo standina zarokên xwe ji PKK beravîtî dibin. Lewent di temenê xwe yê 17 salî de şehîd ket. Lê pirsiyar her ew dimîne. Kî û kengî wê vê rêxistina ku tawanên şer û li dijî mirovahiyê derheqê miletê Kurdistana Sûriyê de dike û Kurdistana Sûriyê ji xelkê wê vala dike, dadgeh bike.